دا ماوەکانی ڕابردوو بە تایبەت لەو کاتەی کە شەڕ دروست بوو لە نێوان ئەرمینیا و ئازەربایجان کامێس شەدادی پەیامنێری ڕوودا و ڕووماڵی ئەو ڕووداوانەی دەکرد و هەرخۆشی لە رووسیا پەیامنێری ڕوودا و هەواڵە گرنگەکانی ئەو ناوچانە دەگوازێتەوە. ماوەیەک دەبێت گەڕاوەتەوە بۆ هەولێر لەسەر ئەم بابەتە قسەی لەگەڵدا دەکەم و زانیاری ورتتر و باشتری لەلایە. کامێس سڵاوت لێبێ، هەفتەی پێشوو بوو لە هەولێر یەکتریمان بینی. ئێستا باسی هەولێر و ناوخۆێرمی کوردستان ناکەین، سپاس دەکەم، باسی ئەرمینیا و ئازەربایجانەکەین. بۆ ئەو چوار گوندە لەلایەن ئەرمینیاوە ڕادستی ئازەربایجان کرایەوە 35 ساڵە ئەو چوار گوندەی لە ژێر دەستەوە. Çarkıdın Slav, Ares ev çar gund ku behsavîd ki eva ne gundin Ermenistanê. Salên 1909 şerê pêşin di nav beyna Azerbaycan û Ermenistanê de ku Ermenistan Nagorno-Karabakh û Kurdistana Sor û çend herêmên dinên Azerbaycanê dagir kiribû û pêra jê çend gundên ev nahiyeyê Qazax çar gund li wê derece wana jî dagir kiribû. Heta gundekî jî li Nexçıvanê dagir kiribû. Nexçıvan jî beşekê Azerbaycanê ye. Piştî şerê dawî sala 2020 ku Azerbaycan karî ku ev herêm hemû ji desta Ermenistanê derbixe êdî pêwîstî bû ku rûnin danîşin û peymana aştî bibestin. Balam ji bo bestina peymana aştî Azerbaycan daxwaz dike ku pêwîst e em sînora xwe danin îtiraf xwe bi sînorên xwe bînin paşê peyman imza bikin lê heta ku ev gundên ku min got çar gund li vir gundekî ji li Nexçıvanê desta Ermenistanê daye ev sînor nayê pesend kirin. Li her du alî li hev kirine ku sînorên li serdema Sovyetî de ku hattı bu dest nişan kirin li gorî wê sînora em îtirafê yektir bikin û piştî wê şer bi tewayê bê rewestandin peymana aştî bê imzekirin. Ev gund çar gundin ku niha behsevî tê kirin Ermenistan yani Serokwezîrê Ermenistanê Nikol Paşinyan kabul kir ku vegerinin bu Azerbaycanê. Piştî ku serbazên Azerbaycanê çûn wê gundê êdî ev çalakên protestoyê dest pê kir diyare ev behaneyek bû ji ber ku gelek aliyên siyasî hem di nav Ermenistanê de hem dervaya Ermenistanê de dî jî siyaseta Nikol Paşinyanın dixwazin wê ji desthilatê dûr bixin. Ji xwe Paşinyan bawayekî vekirî dibêje welatên ku berê xwedê giravê dostê me bûn hem hiştin ku bi saya wan Qarabağ ji destê me biçe hem jê alîkariyê aliyê din dijminê me kirin ji xwe îro diyar bû ku Ermenistan bۆ ڕوون bikەrەوە کامێس. Belê. Yani ئەو وەختەی کە قەرەباخ گەڕێندرایەوە سەر ئازەربایجان کێشەیەکی وا لە نێوخۆی ئەرمینیا دروست نەبوو. ئەم پرۆتێستۆیە و ئەم خۆپێشاندان و ناڕەزایەتی کە ئێستا هەیە و کاتە نەبوو. بۆچی بۆ ئەم چوار ناوچەیە ئێستا خەریکە حکوومەتی ئەرمینیا هەڵەوەشێتەوە؟ ڕاستە مەبەستیم جێ ئەو بوو ku sala 2020 dema Azerbaycan bi tevayê Qarabağ jê ji destê Ermenistanê derxist ev herêmên ku Kurdistana Sor ji di nav da ev herêmên ku gelê Azerbaycanê tê dijiyan evana ku ket desta Azerbaycanê yani milletê Ermenistanê mirov nikare bêje bi asayî pêşwazî kir lê protestoyên wisa berbiçav çênebûn ji xwe wan zaniye bû ku ew ê erdê Azerbaycanê û hatiye dagirkirin dawiyê dê ji wê erdê derbikin lê paşê hin min got vekê aliyên siyasî hem di nav Ermenistanê de hem ji dervaya Ermenistanê de pê têkildarin ku aştî di navbeyna Azerbaycan Ermenistanê de çê nabe. Ev arîşeyê serbazî û siyasî her tim berdewam be dakı bikaribin müdaxile lê bikin Paşinyan bawayekî rasterast Rusyayê tawanbar dike. Ji ber ku dema şerê Azerbaycan û Ermenistanê sala 2020 dest pê kir û Azerbaycan êrişî Qarabağê kir Rusya bi razîbûna hemû her du aliyan hêzên xwe yê aştîparêz şand Qarabağê. Ermenistan piştî sê salan ku Azerbaycan Qarabağ bi destê Ermenistanê derxist Ermenistan yekser Rusyayê tawanbar kir ku hêzên wê yê aştîparêz li wê derê bû ve hişt ku Azerbaycan
ve erde dagir bike. Pişti hingiş xwe navbeyna Ermenistan û Rusyayê gelek sartir bu vekitê zanîn Ermenistan endamê peymanekî serbazî heye di navbeyna pênc welatên Sovyetê berê de jê re dibêjin rêxistina peymana parastina ewlekariya kolektif ku Ermenistan yek ji endamên vê rêxistinê ye ragihand ku ji vê rêxistinê derdikevin ji xwe endamtiyê xwe daye rewestandin heta parê endamtiyê jê nade ev yek aliyekî ji aliyê din jî xwe zêdetir nêzîkî Rojava welatên NATO Amerika û Yekîtî Ewropayê kir bêguman ev yek ji bo Rûsyayê xeteriyekê pir mezin e piştî ku piskirêkê ji xwe Ukraynayê ji vê meselê dest pê kiribû careke din eger Ermenistan jî bibe hevkarê NATO û welatên Rojavayê de ji bo Rûsyayê xeteriyekê pir mezin e diyar e ji ber vê sedemê Nikol Paşinyan Serokvezîrê Ermenistanê yekser Rûsyayê tewambar dike ku destê van protestoyên ku îro pêş dikevin Rusya'ya tê heye lê her çi be jî zor baş ev çalakiyan kamez belê rolî Kurd û navçe Kurdiyەkan çi ye hez dikim tozek li ser bi pirsî Kurdî ji lew navçeyê qseman bokî belê min got destpêkê da ku dema sala 1992 Ermenistan êrişê ser erdê Azerbaycanê kir ji bo girtina Qarabaxê wekî dizanin Qarabax ew ê rengî zer ew e ev herême Nagorno Karabağ serdema Sovyetê de herêmekî otonom bû. Kurdistanê Sor jî navbeyna Karabağ û Ermenistanê de dibînin ev beşe pênc herêmên Kurdnişîn tê de bû Kelbecer, Laçin, Qubatlı û Zengilan Kurdnişînin ji bo ku Karabağ dagir bike yekser ji Kurdistanê Sor dest bikir ji Laçinê dest bikir. Sala nodû duda Laçin girt, nodû siyê Kelbecer girt, başê peyhev wan bajaran jî girt û bi tevayê ev erd dagir kir. Sala bîstê min got Azerbaycan karî ku ev herême careke din kontrol bike balam diyar bû ku kevêr li ser kevêr li van herêmen nemaye. Mesela ez bixwe daniştvanê Laçinê me ez li vir dayîk bûme. Gundê me li vê derê ye balam diyar bû ku kevêr li ser kevêr li van gundan nemaye. Ne tenê li gundê me bi tevayê ev herêmên ku 30 sal bû dibin dagirkariya Ermenistanê de bû tam vîranê ne. Kevir li ser kevir namaye. Zor ba. Niha hikûmeta Azerbaycanê hewil dide van bajaran di serî de jinova ava bike gunda hêşta wêran e Laçin hatî ava kirin hema bêje gelê wê nîşteciyên wê yani nêzik heştê sedî vegeriyane navanda bêguman Kurd jî hene kes û karên me jî vegeriyane lê Kelbecer hêşta berdewam e bajaran din berdewam e gund hêşta dibînin. Vê gavê ev çalakên protesteyê ku dişe dûrî vê herêmê ye. Wekî min got ji ber sedemên çend gundên evê nahiyeyê Qazax ku çar gund li vê derê û gundekî jî li Naxçıvanê ji ber wan diçe lê bigêje heta kê derê ihtimala ev çalakên protestoyê bi deştî karkişandina Nikol Paşinyan jî bi dawê bibe lê diyar e vekê her car ku Ermenistan her timciyê protesto û xwepêşandanê ne xwe bi xwe tê biweste arêz.